Bêguman welat tev, hemî welat li ser hêza ango li ser keda karkeran geşeya aborî bi xwe ve dibînin û geş dibin. Eger ne ji keda karkeran be, pêşveçûn di tu aliyê jiyanê de çênabe li her devera dinyayê. Lê ew keda karkeran çiqasî bi qîmet e, karker çiqasî Berdêla wê keda xwe werdigire. Dikare weke mirovan bi asayî bijî, dikare xwe bigihîne dawiya mehê, dikare pêwîstiyên mala xwe, zarokên xwe dabîn bike bi wî mûçeyê ku werdigire. Mirov nikare her demê bersiveke erênî bide vê yekê. Ji xwe bûna wan li meydanan, xwenîşandanên wan Nîşana vê yekê ne ku ew bersiva keda xwe, heqdestê xwe weke pêwîst wernagirin. Xanenişîniya wan, temamê wan maf û berdêla kedê ku ji boy wan hatine misogerkirin di yasayan de gelek caran nayêne wergirtin. Ji ber vê jî Di rojeke weke îro de piraniya wan li meydanan e. Hejmara karkeran li Tirkiyê çiqas e? Çend sendîkayên karkeran hene ew ê ku karker dibine endamên wan ji bo ku mafên xwe karibin biparêzin, misoger bikin. Em ê behsa hinek amaran bikin. Heta tîrmeha sala par 2025 an bi vî awahî bûne endamên sendîkayan, karkerên ku bûne endamê sendîkayan 2.4 milyon bûne ji temamê hejmara giştî ya karkeran ku 17.3 milyon in, tenê çar 2.4 milyon ji wan endamên sendîkayan in, ew ê dinê ne endam in. Ev tê wê wateyê ku 14.02 heta 14. 45an endamên sendîkayan e. Ê ku endamên sendîkayan e, di bin sêwana sendîkayan de mafên wan baştir têne parastin. Dema neheqî li wan dibe, sendîka bi giştî çiqas endamên wê hebin, piştgiriya wan dikin, kargeh yan ka dukan, ka li ku derê neheqî li karkeran bê kirin, hemû bi hev re li dij derdikevin, mafê wan diparêzin, mûçeyê wan misoger dikin, mûçe çiqas be bi riya sendîkayan, bi dan û stendin li gel hikûmetê û karbidestan têne destnîşankirin, ango sendîka heta radeyekê wan diparêze, lê me dît piraniya wan li derveyî sendîkayan kar dikin, nebûne endamên sendîkayan. Sendîka jî di bin banê konfederasyonan de xwe rêk dixin. Piraniya wan sendîkayan endamên van konfederasyonên sendîkayên karkeran in. Yên herî mezin ev in, Türk İş'e, Hak İş û DÎSK ji wan konfederasyonên mezin in ku gelek sendîka endamên wan in. Sendîkayên serekî li Tirkiyê kîjan sendîka ne? Em ê wan jî bidin naskirin. Türk Metal yek ji sendîkayên mezin e. Mirov dikare bêje ya herî mezin e li gorî van reqeman, li gorî endaman. 271,600 endamên Türk Metalê hene. Pey wê de TES Îş tê 67,332 endamên wê hene. Hîzmet Îş 275,317 endamên wê jî hene. Lê weke me got li gorî hejmara zêde ya karkeran bi rastî ew ên ku endamên sendîkayan in li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hejmara wan gelekî kêm e. Weke me got bi giştî hejmara karkeran yên 2025 û 2026an 16.7 heta 17.3 milyon in bi giştî hejmara wan lê ew ê ku derveyî sendîkayan karê xwe dikin nebûne endamê tu sendîkayan hejmara wan gelekî zêde ye 87.7% karkeran li derveyî ban û parastina sendîkayan karê xwe dikin ev yek jî zirareke zêde dikîne wan ji ber ku di dema daxwaza mafê xwe de divê bi tenê li ber xwe bidin ji ber ku ew sendîka wê nikaribe wan biparêze eger ku nebin endam.